Tirkiyeyê. Ji bernameya Rojeva Mexmûrê ev dem hemû demên we xweş bin. Di vê bernameya xwe de em ê qala berxwedana dîrokî ya gerîlayên azadiya Kurdistanê bikin. Wek tê zanîn ev demek dirêj e li çiyayên Kurdistanê şerek dijwar ya man û nemanê tê meşandin. Bi salan e dewleta Tirkiye hov ji bo dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê bi her curê çekên qedexekirî û kîmyayî û bi hevkarê xwe PDK'ê re êrîşê herêmên parastina medyayê dike. Li hember van êrîşan gerîlayên HPG û YJA Starê bi fedayane şer dike û bi çalakiyên şoreşgerî her roj darbeyên giran li dagirkeran dixe. Em ê vê mijarê bi mêvanên xwe re bi berfirehî nîqaş bikin. Mêvanê me mamoste Bêrîvin Kaya û endamê Şaredariya Wargehê Hazim Kar li gel me ne. Hûn bi xêr hatin. Sax bî, spas. Em pirsa xwe ya destpêkê ji mamoste Bêrîvan bikin. Mamoste me di destpêkê de jî anî ziman ev demek dirêj e şerekî dijwar li herêmê parastina medyayê tê meşandin. Armanc û planên dagirkerê dewleta Tirkiye li ser Başûrê Kurdistanê çi ye? Belê wek tê zanîn ji em bêjin Nîsana 2021 heya niha êrişekî topyekîn ji aliyê dewleta Tirk ve li ser herêmên parastina medya û taybet li ser Başûrê Kurdistanê mirov dikare bêjê hatiye destpêkirin. Bêguman ev êrişane pîlansaziyê wê em bêjin yan cara yekê nîne ku hatî destpêkirin. Yanî weke gelê Kurd, weke em bêjin şervanên azadiyê ji van komployane em bêjin ji van êrişên ku bi awayê operasyon her carê bi navekê cuda yê dewleta Tirk dide destpêkirin jê ne xerîb in. Her carê êrişê ku çêbû, operasyonên ku derketîn Bêguman wek em bêjin dewleta Tirk şikestina xwe jiyan kiriye û dîsa paş de vegeriyaye. Lê her carê bi xeyalê ku wê bikare xwe bigihîne Başûrê Kurdistanê. Xeyalê xwe yê mîsakî milî ne tenê em bêjin li ser Kurdistanê heya mesela vê vekirî jî wek dibêje ya şefê dewleta Tirk Erdogan vê vekirî pêş çavê hemî cîhanê dibêje. Dixwaze sinirê xwe bigihîne Mûsil, Kerkûk va xeyalê xwe yê ku em bêjin Mîsakî Milî danaye pêşiya xwe. Wek bêjî ku çiqas êrişê pratîkî dide pêkanîn li ser herêmên Parastinê Medya bêguman li pişt perdeyê de jî ewqas pîlangeriyên qirêj jî hene. Û di vê derê de jî yek ji armanca sereke bêguman rast e yekser raste rast Gerîlayên azadiyê weke parêzvana xaka Kurdistanê ku tên zanîn. Yanî pêwîstî em bêjin ev vîdeo vê nake ji xwe gerîla xwe îspat kiriye di vê çerçeveyê de. Lê daxwaza wî berbiçav Başûrê Kurdistanê ye û beramberî vêna jî mesela mixabin helwesta PDK'ê cihekî dilêşînê ye. Mesela em dibînin ku bêyî ku di ferqa siyaseta heyî de be Bi awayekî rast e rast tenê ji bo ku berjewendiyên xwe yên malbatî bide pêş wê em bêjin xanedantiya ku ava kirî ji bo ji dest nede. Başûrê Kurdistanê her roj em bêjin herêm herêm difirûşe dewleta Tirk û yê ku herî zêde jî zerarê ji vê dibîne gelê Kurd e. Beramberî vêna jî bêguman berxwedana gerîla ya ku di herêmê tê meşandin êdî îspat bûye ku yanî pêwîstî pesindayînê nake ji ber ku aliyê em bêjin pratîkî de, aliyê fedayîbûna gerîla de, aliyê lehengiya heyî de êdî gihiştiye asteke ku piştrast bûye dewleta Tirk beramberî îrada gerîla nikare şer bike û di vî şerê xwe de jî binketiye. Em dikarin bêjin eger Başûrê Kurdistanê heta niha jî kariye hinekî sinirê xwe yê heyî parast be navê wê mabe bi say tekoşîna gerîla de maye. Ji ber vê mirov tenê vê dikare ser zêde bike. Divê yanî ev hevkariya ku niha PDK dike divê gel ji vêna re çavê xwe negire û beramberî vê berxwedana gerîla ya ku tê meşandin Nehêle ku armanca dewleta Tirk ne li ser Başûrê Kurdistanê, ne li herêmên medya û ne jî em bêjin xeyalê wan yê Osmancîtiyê dîsa vegere ve û li ser xaka Kurdistanê dîsa vê xeyalê xwe bidin pêkanîn. Yanî vê derê de tenê mirov dikare wisa li ser zêde bike. Em dikarin çawa awayekî xurttir, yekitiyeke xurttir weke gel li ger gerîla bidin çêkirin ku em bikarin vê êrişên ku niha jî berdewam dikin li ser herêmên parastina medya li ser Başûrê Kurdistanê û siyaseta qirêj ya pişt perdeyê ya ku tê kirin em ê çawa bikarin vala derêxînin. Bêguman dema mirov temaşe bike giştî xaka Kurdistanê herêmeke ku em bêjin weke tam di dilê Rojhilata Navîn de ye û bêguman yek ji herêmên ku hemû. Hêzên desthilatdar em bêjin yên hegemon çavê wan li ser xaka Kurdistanê ye. Yanî evane vêca wek em bêjin çawa dewleta Tirk parçeyekê ji NATOyê ye bi wê pîlana geriya bi NATOyê bi destê NATOyê tê çêkirin li bi destê dewleta Tirk bi awayekî pratîkî li ser xaka Kurdistanê dide pêkanîn. Yanî dema ku em bêjin rast e Yek armanca dewleta Tirk asîmlekirina gelê Kurd e, qirkirinê fîzîkî yê li ser gelê Kurd dide pêkanîn. Lê em vê jî vekirî dizanin ku evane hemû bi awayekî pîlangirî bi hêzên em bêjin navnetewî ve li ser xaka Kurdistanê tê pêkanîn. Ev hem aliyê çandî ye, hem aliyê fîzîkî ye, hem jî dewlemendiyên xaka Kurdistanê ne. Ya dîtir jî di dîroka Tirkiyeyê heya niha jî dema mirov temaşe bike, Tu cara yekîtiya gelê Kurd yan jî em bêjin weke netewbiyana Kurd xwerêxistinkirina Kurdan nexwastiye. Vêna ji bo xwe her tim weke metirsiyekê dîtiye yanî ji bo desthilatdariya xwe. Ji ber vê eger niha em bêjin wek herêmeke xwesertiyek çêbibe yan jî em bêjin federaliyek li Kurdistanê cihekê çêbibe evna metirsiyeke sereke ye ji bo dewleta Tirk. Yanî mirov dikare gelek xalên dî jî li ser zêde bike bêguman Yani mirov dikare vana wek yên berbiçav bide nîşandan. Belê gelek spas dikin. Hevala Zim ji roja destpêka vê dagirkeriyê heta niha PDK li gel dewleta Tirk cih digire. Gelo rolê PDK di vê dagirkeriyê de çi ye? PDK çima wek piyonekî li gel dagirkeran cih digire? Em ji serî de spasiya hewe dikin ji bo bernama hewe. Heval ji nêrînê xwe anî ziman mamosta Bêrîvan. PDK Esas heger tu bigirî dest ne ji îro ve mû vê girê dest. Mesela eve dîrokek e yanî salê notê heta niho PDK li gel dewleta Tirk cihê xwe digire. Yanî eve rastiyek e. Salê notê Demê yekem parlamena wo vebirî yanî parlamena Herêma Kurdistanê yekem civîn de biryar girtin şerê PKK bikin. Wê demê Yekîtî û Partî hev re yanî KDP hev re biryar girtin. Her du hev re not û dudwê de êrîşî gerîla kirin. Yanî ji wê demê heta niho KDP hevkariya dewleta Tirko dike. Ev ji teref gelê Kurd ve tê zanîn. Pêşmergeyê wo xwe gelek jî ji vêya re ne hazir in. Yanî ev rastiyek e. Vî milî de rastî jî gelek zerarên mezin jî dan. Yanî gelek ciha gerîlayên Kurdistanê şehîd xistin. Cihên wey xelîfanê hî jî cenazeyê wan hevalan nedane malbatê wan. Yanî ev e Ev e dîrokek e. Yanî gelê Kurd îro li bin rêbertiya Rêber Apo de giha astekî mezin. Ev e ev e nayê ji bîr kirin. Yanî îro zarokê vî gelî li her çar parçeyê Kurdistanê xweyî derdikeve. Hemî kes vê dizane. Yanî Başûr 2014 ket tengosiyê de heta Hewlêr Eva zaroka va gerîla ew ew gel parast, Hewlêr parast, Kerkûk parast, Mexmûr parast, yanî Şengal parast, her cih parastin. Îro çawa çêdibe yanî mesela pis û bên pêşiya we danîn an jî Firsat bê dayîn mesele hevkarî bikin mît serbest bikare bigerî bîlgiya li cihê wa bigirin wana şehîd bêxin. Mesela maske hatin biçin ji wa însana re ji bo hemberî kîmyasalê hemberî jehra dewleta tirk xwe biparêzin ew maske hatin Destserkirin nehêlan firset neda biçe ji were. Yanî maske însan xwe ji ber kîmyasalê diparêze. Yanî ev e ev e wisa ew normal nînin. Mesela ev e dikevin dîroka gelê Kurd e. Ev e ev e Kurd Kurd tine nabin. Yanî sedsala ev meselê dirêj kin. Yanî em gerek vo tişta wisa normal lê nenêrin. Niho rolê wa Yanî dewleta Tirk rolek daye wan. Bes hemî îmkanî ji we re vedikin. Mesela êza dewleta Tirk artêşa wê mesela ev teknîka niho dêz de nebe çar roja li Zapê de nika îdare bike. Heger Kurd. Wî erazî nîşê nekin. Cihê gerîla nîşê nekin. Yanî ew ew çawa dizanin mesela eskerek yê tirka ji derek wek Qonyayê wek Enqere bê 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 Zapê kurê jehr û an jî serê çiyayê Metîna bigerê rehet bikare li wê dê biçe gerîla şehîd bêxe. Ev e yanî ev e tê zanîn. Bes Gelek gelê Kurd, gelê Başûr ji viya qebîl neke. Yanî heger mesela îro Qendîl, Zap, Metîna bikeve, Başûr jî dikeve. Yanî zaten Başûr hemî mila de talan kirîne, hem milê çandî de, hem milê aborî de, hem milê ew de. Yanî hêdî hêdî dixwazin gel bêîrade bikin. Yanî yekî çalakvanek Dengê xwe bike hin tişt yanî qebûl neke yanî dîrek tê girtin, dîrek tê cezakirin. Ev e ev e tê zanîn yanî gelê Kurd vê dîrokê baş zane. Yanî ev pêwîst e vê îzaheta vê bike gel jî vê bizane. Yanî nayê qebûlkirin hêdî. Spas dikin. Belê mamoste wek tê zanîn pdk ne tenê rê da dagirkeriyê bi xwe wek cerdevanên dewleta Tirk pêşiya operasyona dikeve û ber bi sengerên gerîlayan ve diçe. Bi wê ve girêdê çend caran êrîş jî biriye ser gerîlayan. Mînaka herî zela jî guherê Xelîfan ye ku heta niha cenazeyên wan şehîdên Xelîfanê nedane malbatan. Erê pdk çima van kiryaran pêk tîne? Tirsa pdk çi ye? Belê niha dema mirov temaşe bike wek dewleta Tirk bi pîlangerî nêzîkî gelê Kurd dibe. Yanî tenê nav Kurd dibe ji bo dewleta Tirk bes e. Dema mirov temaşe dike mixabin di em bêjin van êrişan de yanî bêyî ku pdk em bêjin weke gelê Kurd bihizire yan pêşeroja gelê Kurd bihizire bi awayekî tenê berjewendewariya xwe dide pêş û hemî tiştê em bêjin Kurd û Kurdistanê dide aliyekî li gor wê tev digere. Ji ber em dizanin mesela pêvajoyên ku derbasbûyî de çend cara em bêjin bangawaziyên hatine kirin hem ji aliyê hemû aliyên xêrxwazên Kurd ve ji aliyên em bêjin rêxistin Kurdan bi xwe xwe ve banga netewî dema dihat kirin rol û mîsyona destpêkê ji bo PDK'ê dihat dayîn. Yanî em bi xwe xwe şahidiya wê me kiriye yanî Rêber Apo bi xwe xwe digot tenê di em bêjin Kongra Netewî ya Kurd de cih bigirin bila rol û mîsyonê herî pêş ji bo PDK'ê be. Lê beramberî vana hemûyan jî tirsa çi bû? Tirsa ku li Kurdistanê eger em bêjin yekitiyekî çê bike weke mala Barzan bandora wan namîne wek berê. Dema ku ev berjewendî ket pêşiya em bêjin nirxên netewî, ê bêguman ji bo wana êdî kurdîtî zêde ne giring e. Ji ber vê rexmê ewqas bangazî hatin kirin hemû aliyan de em bêjin dostên kurdan li gel rêxistinên kurdan bi xwe PDK'ê baweyekî nerênî bersiv da van bangawaziyan. Ê dem mirov temaşe bike yek di em bêjin pîlanên veşartî yên PDK'ê de yan taybet dixwazim bêjim mala Barzan de pîlanên veşartî yên ku hatin kirin hene. Ev li ser çi ye? Li ser xaka Kurdistanê pîlanên bazirganiyê yên qirêj hatine kirin. Em niha dikarin vekirî bêjin ji ber ku êdî di polîtîka wan de siyaseta ku dimeşîn berçav derdikeve. Nîviya xaka Kurdistanê hema bêje firotina dewleta Tirk. Ev di bin navê bazirganiyê de yanî hema bêje îrada xwe ya heyî jî hemû teslîm kirine. Çend mal û milkê xwe yê heyî di bankên Tirkiyeyê de dayîne çêkirin. Ê dema tiştekî netewî çêdibe yekser dewleta Tirk çi dike? Tehdîda ku PDK wek bêjî ya hevsarê xwe de xistiye destê dewleta Tirk de. Yanî eger pêngaveke kurdîtiyê bavêje yekser dewleta Tirk pê li wê evîdiyê dike û ev jî dibe çi tirsek ji bo PDK'ê. Yanî mirov dikare bêje hem aliyê îradê xwe teslîmî dewleta Tirk kirine yan bi serê xwe tevgerek siyasî meşandin yan jî bûyîna xwedî îrade di herêmê de çênebûye ya dî Em dibînin niha Başûrê Kurdistanê krîzên aborî yên berbiçav jiyan dike. Sedemê van krîzana çi ye? Ji ber hemû ev polîtîkayên veşartî yên aboriyê yên ku PDK li gel dewleta Tirk dayîne meşandin. Ê daxwaza dewleta Tirk yekser çi ye ji PDK'ê? Yek Herêmên Parastina Medya ye, yek Şengal e û yek jî em bêjin Mexmûr e. Ji xwe li di vê derê de polîtîkaya li ser Şengalê tê meşandin ya PDK'ê pêş çav e. Em bêjin Ti roj wisa derbas nebe ku bi hevkariya PDK'ê sîxorên wana. Li em bêjin Şengalê êriş pêk nayê. Dîsa li ser Mexmûrê em dizanin ji 2019 heya niha dorpêçeke vekirî heye û vêna pêş çavê hemû bêjin raya giştî dide kirin û ji derveyî wêna jî dema mirov temaşe bike bi xwe xwe weke em bêjin cerdevanê dewleta Tirk Dikeve pêşiya em bêjin leşkerê Tirk diçe li ser tunelên gerîla. Yanî evane hemû mînakên çi ne? Mînakên ku weke PDK rêxistinbûyîneke Kurd yan jî Kurdîtî tê de heyî nemaye. Yanî çawa çêdibe PDK leşkerên dewleta Tirk bêxe nav hêzên xwe de cilên pêşmerga lê bike û bibe ser herêmên parastina medyayê yan jî çawa çêdibe em bêjin bi erebeyên xwe yên em bêjin Weke dûzer bibe rê çêke ji bo dewleta Tirk bigehîne serê Metîna yan jî rêya Zap ji bo dewleta Tirk bide vekirin. Ê ez bêjim ev ji ji şerkirina bi sîlehê xirabtir e. Tu leşkerên dewleta Tirk bînî bêxî nav pêş hêzên pêşmergeya de biçî bi destê xwe zarokên Kurda bidî şehîdxistin. Bêguman ev ne hemû yanî dikeve dîroka gelê Kurd de wek mam Azim jî behs kirî. Ya dîtir jî yanî herî dawiyê em xwe yanî me di nûçeyan de di em bêjin raya giştî de jî hat belavkirin yanî rê vekiriye dewleta Tirk leşkerên dewleta Tirk li gundên herêma em bêjin Metîna de li Garê de rasta rast bibe têxîne nav gundiyan de. Gundiyan tehdîd dike ji bo ku neyên herêmê. Yanî ev çi ye yek di herêmê de koçberiyê bide pêkanîn ya dîtir jî gundiyên ku arîkariya gerîla dikin yan jî herî kêm di herêmê de yanî hevalbendiyek wan heye be li gel gerîla yanî ji ber tirsa wan ji vê naye dixwazin koçberiyek wisa jî li ser xaka Kurdistanê bidin pêkanîn yanî Kurdan bi destê PDK'ê li ser xaka Kurdistanê didin koçberkirin ê bêguman evana hemû polîtîkayên ku PDK'ê xwe teslîmî îradeya dewleta Tirk kiriye, di hemû aliyan de jî ketiye di bin xizmeta wê de. Gelek spas. Belê heval lazim em kêmekî xwe li destanên lehengiyê yên gerîlayên Rêber Apo bikin. Bi rastî ji ev çi hêz û bawerî ye ku ev qas wan li ser lingan dihêle û nahêle dijmin yek gavê jî pêş were. Yanî wek hereket pkk roja derketî heta roja me îro yanî hereketek fedayî ye. Eva rastiyek ya xwe ye. Yanî çi şoreş çi evên dinyayê de çêbirî yanî wek pkk wek gerîlayên pkk Rastî zor û zehmetiya re derbas nebîne. Ev rastiyek ya xwe ye. Yanî ji destpêkê heta roja me a îro. Yanî ji berxwedanê zîndana bigire, yanî çiyayên Kurdistanê de cihkirina gerîla bigire. Yanî ev hereket hereketek fedayî ye. Ev ev rastiyek e. Yanî ti kesê bawer nedikir. Yanî 40 sala, 45 sala însan yê bikar serê çiya jiyan bike. Ev rastiyek e yanî. Herî dawiyê yanî ev şerê îro dibe li hemberî teknîkê, teknîka pêşketî ya dinyayê yanî gerîla îro çi şert û zirûfî de jiyan dikin, êrîşê çêdibin. Ev hemî yanî dibin tarîq. Ti derê dinyayê tiştê wisa nîne. Mesela gerîla tunelê de bi duşminê wî bê be derê tunelê sê heyv çar heyv neraw bi. Yanî ew însan mesela li wir de çawa jiyan dike? Çawa pêwîstiyê xwe yê jiyanê peyda dike? Hemî çekên qedexekirî ser wa tunela tê karanîn. Ev gerek hemî ra giştî re bê îzahkirin. Ev e kitab, raman, çi tişt têra vê nake. Mesela herî dawiyê berê avê dide yanî tunelê gerîla. Mesela însanek li xaniyekê de bi yek şevê dilopek li wê malê bê ew mal narazî heta siharê. Dibêje dilop li mala me hat dilop. Yanî baran dibare dilop li xanî de tê xwarê. Ew malbat nanive heta sihorê. Gerek gelê me hemî vê rastiyê bizanin. Mesela ev ev zarok, ev gêrîla zarokê vî gelî ne. Yanî hemî şinê me çûne xwîşkê me nin, birayê me nin, pismamê me nin. Em gelek rastiya vê de bîn. Yanî em vê rojane em vê re jiyan bikin. Yanî em bizanî ew însan wir çawa jiyan dikin. Em erkê dikeve ser milê me wek gel li hemberî wê berxwedana wan, li hemberî wê tekoşîna wan, li hemberî wê qehremantiya wan em ji erkê xwe bînîn yanî cih. Mesela Rêber Apo 25 sal e bin tecrîdê de ye. Serok Apo xwe fedayî ye. Yanî xwe fedayî vî gelî kir. Hemî hemî jiyana xwe fedayî vî gelî kir. Ya dî hêzek ya şehîdên fedayî heye. Mesela pê nîzî 50 sal e em ê şehîdo dîn. Yanî ev ev tekoşîn wisa narawestê. Yanî hinek heval şehîd kevin, hinek dî cihê wa digirin. Mesela însan zaniyê çi şehadetê, mesela wek heval Rojhat, heval Erdan, mesela diçin canê xwe parçe parçe dikin. Yanî xwe dikin fedayî, di nêva mejê dijmin de xwe teqînin. Yanî tepkiyekî mezin li hemberî vî dijminî heye. Ji ber çi? Yanî ev dijmin dewleta Tirko tiştekî yê me qebûl nake. Tiştekî yê gelê Kurd qebûl nake. Ji ber wê ye yanî. Yanî demê tiştekî yê te wek gel, wek civak, ziman, çand, ehlaq tiştekî yê te neyê qebûlkirin, li hemberî wê jî tekoşînek ew qe şîdet tê meşandin. Îradek dibê ev rih yanî wisa ji xwe de ava nebû. Tekoşînek hat dayin, fikrek hat ortê. Yanî ser vê rêbazê, ser vê tekoşînê pir bedelê giran hatin danîn. Yanî ev ev tekoşîn rastî ji întiqama Hemî serhildanên gelê Kurd e. Ji ber wê ev tekoşîn tê meşandin. Yanî ev rih îro însan mesela gerîlayên azadiyê xwe fedayî vî gelî dikin. Ji bo ev gel, zarokê vî gelî, pêşeroja vî gelî yanî ronahî bibe, bibin xwedan azadiyek biryarek hatiye dayîn. Yanî biryara azadiyê gelê Kurd daye. Ji vê veger nînin yanî çi bê xwestin li her derî de tê kirin. Mesela gerîla canê we tê xwestin canê xwe feda dike çû dê pêwîst bi. Ev e yanî ji vê zêdetir tiştek nîne. Li ser şopa van şehîda û vê tevgerê Soza hatî dayîn gelê Kurd ji vê veger nîne û yê dewam bike yanî ez dikarim vê bêjim. Spas dikin Mamoste Bêrivan em dibînin ku her roj gerîla çalakiyan li dar dixin û bi rastî jî ev çalakiyên ku tên lidarxistin wisa ne ji rêzê ne. Di bin şert û mercên çawan de tê pêkanîn jî kêm be tê zanîn. Gelek çawa dibe gerîla di bin evqas balafirên keşfê, evqas kamera û termalên qaşo herî pêşketî yên dewleta Tirk de çalakiyan li dar dixin. Ev hêz ji ku derê tê? Belê eger mirov yanî hem êrişên ku dewleta Tirk pêk tîne hem jî berxwedana gerîla ya ku dide meşandin mirov dikare vê çerçevê de bêje yanî dewleta Tirk em divê ji bîr nekin dewleteke ku li ser netewperestiyê hatiye avakirin. Yanî em dizanîn bingehê vêna ji kîjan em bêjin netewperestiyê jî tê. Yanî weke gelê Kurd yanî ji ber ku em bêjin herî baş Gelê Kurd dewleta Tirk nas dike, em wêna baş dizanin. Hem êrişê ku dide pêkanîn û hem jî dema ku mirov berê xwe dê berxwedana gerîla ya ku çêdibe, bêguman çawa ku êrişî gerîla dike dewleta Tirk, heman demê de di kesayeta Rêber Apo de jî dixwaze êrişê hemû gelê Kurd bike. Ev dibe çi? Yanî em dizanin ku gerîlayên azadiyê rast e bi gerîlatiya nûjenbûyî, Tevger dike, xwe rêxistin dike. Lê ya herî pêş çav çi ye? Di paradîgmaya. Netewa Demokratîk de êdî xwe îqna kiriye. Bi wê paradîgma ku Rêber Apo dayî çêkirin li gel wê bûye yek. Ev yek çavkaniya herî xurt ya îradebûyîna gerîla ye. Ji ber ku vekirî gerîlayê me dibêje eger ji canê me pîroztir tiştek di hebe dîsa em ê ji bo gelê xwe ji bo rêbertiya xwe feda bikin. Ê ev bêguman ji bo kesekê ji bo mirovekê tiştê herî pîroz riha wî ye. Ji riha xwe zêdetir jî dibêje tiştek hebe em ê bidin vî gelî, bidin rêbertiya xwe. Demekê ev çi ye? Yek di wê paradîgmayê de rastî xwe naskirin e. Xwe tê de wek îradebûyîn dîtiye. Bêguman ev îradebûyîn ne tene em bêjin ji bo gerîla, ji bo gelê Kurd hemûyan weke em bêjin. Çavkaniyekê ye, hêza sereke ye. Lê ji ber em dibînin dewleta Tirk vêna vê hêzê, vê îradeyê dema dibîne, yanî dizane ku çavkanî serê kaniyê ji fikr û ramanê Rêber Apo tê. Ji ber vê çendê yekser berê xwe herî zêde dide Rêber Apo her ku diçe tecrîdê di nav tecrîdê de li Îmraliyê zêdetir lê dike. Ji ber vê hem êrişê ku tê pêkanîn, Em bijin li Îmraliyê heya em bêjin hêzên ku li ser yanî êrişê ku li ser gerîla pêk tê û heman demê de qirkirinên siyasî yê li ser gelê Kurd di pêkanîn ji hevdu cuda nînin. Ev berxwedan mesela taybet jî em bêjin ya ku Rêber Apo nîşan dide belkî nimûne wê tu ciha nînin. Ê dema gerîlayê ku di wê felsefeyê de xwe îqna kiribe rastî dema temaşeyî tekoşîna Rêber Apo ya em bêjin 25 sal e li Girava Îmraliyê tê meşandin, dema xwe îqna kiribe tê de ev dibe çavkaniya hêzê ya herî xurt. Dema em berê xwe bidinê cihê ku kurdekî ku li ser fikrê Rêber Apo ji xwe rêxistin dike, li her cihekê, mesela nimûneya wê ne tenê bijî li Tirkiyê, li Almanyayê jî herî dawiyê hat dîtin çawa ku li fikrê Rêber Apo xweyî derketin yekser êrişî kurdan kirin. Ya dî jî mesela em niha dibînin tirsek mezin heye ji ber ku li hemû cihan bûye kampanyek dest pê kiriye fikrên Rêber Apo dema tê xwendin dibe tirs ji bo hêzên desthilatdar. Yanî evana hem em bêjin her cihekî Kurdê xwe rêxistin dike dibe armanca êrişê û heman demê de gerîlayê ku di fikra Rêber Apo de xwe rêxistin kirî li ber xwe de dibe armanca êrişan û ya dîtir jî her ku diçe ne tenê li ser gerîla Vê êrişê xwe li Îmraliyê jî xurtir dike, zêdetir lê dike. Ji ber vê em dibînin ku di vê paradîgmayê de rihê hevaltiyê, rihê yekîtiya em bêjin hevdu parastinê bûye çavkaniya herî sereke ya berxwedana gerîla. Ev ne tiştekê ji rêzê ye. Di vê derê de îradebûyîneke xurt heye. Her kes nikare vê îradebûyînê nîşan bide. Û ya dîtir jî yek girêdabûyîna şehîdan dibe xala sereke ya herî pîroz ku gerîla li ser navê rêhevalên xwe yên şehîd çalakiyê dema li dar dixînin. Bêguman weke gel mirov jî jê hêz digire. Ya dîtir jî rihê hevaltiyê derdikeve pêş. Em dibînin ku ji bo ku hevalekê xwe li beramberî hêzên dijmin bide parastin rihê xwe jî feda dike. Ji bo ku em bêjin ji ber hevalên ku şehîd ketine ji bo ku bîranînên wan xurttir bikin çalakiyên ku didin mînakên dawiyê em dizanin çalakiyên ku didin çêkirin dibe heybetek ji bo dewleta Tirk û em dibînin dewleta Tirk jî beramberî vê hêzê êdî nikare xwe li ser linga bigire. Yanî evane hemû bêguman di fikr û ramanê Rêber Apo de êdî bûye yek û hem gel gelê xwe rêxistinkirî weke gelê Kurd, hevalbendên Kurda û gerîlayê ku serdemê gerîlayê nûjen di vê derê de bûye çavkaniya hêza herî xurt hem ji bo parastina gelê Kurd hem ji bo nirxên netewî yên Kurd nimûna sereke. Gelek spas dikin, belê herî dawî em bangên we bigirin. Di vê pêvajoyê de girîngiya şerê gelê şoreşgerî çi ye û divê gelê Kurd çi bikin? Ji bo şerê gelê şoreşgerî me nêrînê xwe yê pêşiyê de jî gotin. Yanî gerîla li her cihî îro erkê xwe tîne cih. Komsiyeta dewleta Tirk ya dayî destpêkirin serî de Dixwest ger û gêlî re jê qut bike. Yanî dema gel û gêrîla jê qut bî wê demê. Ne gerîla dikare jiyan bike, ne gel dikare bê gerîla jiyan bike. Ev e rastiyek e. Şerê gelê şoreşgerî heger gerîla yanî gel piştgiriya gerîla neke, gerîla ji nika wê îlhamê bigire. Rastiyek e ev. Ew gerîla hemû erkê xwe pêk tîne nêv her şert û zirûfî de. Sala em bikevîne yanî hemî milade serî de ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî yanî pêvajoya dem dema azadiye, dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatiye. Îro gerdûnî bûye li hemî cîhanê. Yanî li her milade çi bê xwestin gelek gelê Kurd bike. Yanî kes ji me re tiştekê nake. Îro berxwedana tê meşandin bandorê li gelê dî dikin. Yanî gelên dî yanî gelên cîhanê îro Yanî ne hingî we heyrana me ne ji bo me radibin daxuyaniya din çalakiya dikin. Berjewendiyên xwe, pirsgirêkên xwe fikir û felsefa Rêber Apo de dibînin. Ev e rastiyek e. Yanî gelên ji derveyîn desthilatdara pirsgirêkê wa hene, fikirê Serok Apo dixwînin. Rê û rêbazên Serok Apo yanî ji bo xwe çareserî dibînin, îro dibêjin heger Serok Apo azad bibe pirsgirêkê me ji çareser bin. Ji bo wê xwe nêzîkî me dikin. Bandora tekoşîna şervanê me ye ya gelê me ye ya Rojava ye ya Şingal e ya Bakur e ya her cihî ye. Ev e rastiyek e. Vêca em Gerek em xwe kiçik nebînî. Em îro hêzek in mezin in. Em ji em sedqet pêş ketine ji berê. Hêza me heye, dostê me henin. Em dikarîn pirsgirêkê xwe xwe çareser bikî, em dikarî yekîtiya xwe çêkîn, em dikarî hemî îro çi pirsgirêkê Rojhilata Navîn de hebe Kurda Ji nedîtî ve nikar bibînin, nikarin proja pêş bêxin, kes bêyî Kurda nikare ser bikeve. Banga me ev e, her kes yanî li xwe xweyî derkeve, li îrada xwe xweyî derkeve, li gerîla, şehîda û Serok Apo xwedî derkeve. Em spasiya hewe dikîn, serketinê ji hewe re dixwazî. Bijî Serok Apo. Gelek spas ke em banga we jî bigirin. Belê ez ji herî dawiyê de dixwazim bêjim taybet ji bo gelê Başûrê Kurdistanê divê beramberî vê dagirkeriya ku tê pêkanîn bêdeng nemînin. Wek dî jî ji bo ku her kurdekê hem li welat hem jî em bêjin ji derveyî welat nebêje ev ma ez çi bikim çi ye. Yanî her kurdekî li cihekî di em bêjin pêngava ku hatî destpêkirin de tê de cih bigire û Herî kêm helwesta xwe bide diyarkirin. Ji ber ku kêm helwestî be ji bê helwestiya ku tu di navberê de dimînî baştir e. Ji ber vê ji bo her kurdekê xwedî îrade, xwedî em bêjin xîret divê di vê çalakiyên herî dawiyê de yê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û hem jî li xwedî derketina li gerîlayên xwe de cih bigirin. Ji ber ku em dibînin her kurdekî li cihekî di armanca êrişa van hêzên desthilatdar de ye. Ji Rojavayê Kurdistanê bigire heya li Ewropa li her çar parçan em dibînin êrişên dijwar jî hene. Ji bo ku em bikarin va êrişana bidin vala derxistin û sala 2024 bikin sala azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bikarin li gel Rêbertiya xwe jiyan bikin. Divê em li dora Rêbertiya xwe kom bibîn û destê gerîlayên xwe bigirîn. Ji ber vê banga min ji bo hemî ciwan û taybet jinan di van em bijîn pêngavê tên meşandin de bibin pêşeng. Em jî gelek spasiya we dikin. Em jî spas dikin. Serkeftin. Belê guhdarvanên me yên hêja, me di vê xeleka bernameya xwe de dagirkeriyê dewleta Tirk ya li ser Başûrê Kurdistanê, rolê PDK'ê di vê dagirkeriyê de û berxwedana dîrokî ya gerîlayên azadiya Kurdistanê bi mêvanên xwe re bi berfirehî nîqaş kir. Em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe ya Rojava Mexmûrê, bimînin di nav xêr û xweşiyê de, dem baş. Rojeva Mexmûrê.